Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevana, em li derve ne li serê bana. Ya me di reşê de ne. Hûn ê gundê Xelîla dibînin. Em li serê banin. Ev der gundê Xelîla ye. Ma va hemel vê de em ê silafekê bidine wan. Pirsê we jî hebin em ê pirsê we mêzên gelê temaşevana. Erê reş em hevdû nabînin em ê pirsê we bînin. Erê. Gelê temaşevana ya vexwarina cixarê haram e. Cixara haram e. Bi qaçaxî bê ne bi qaçaxî bê em ne ji ber qaçaxê bêjin. Cixara bixwarin haram e. Belê gelê temaşevana. Kerem kinê ku bixwazin wene weşana zindî karin kamera ji me re bişînin. Gelê temaşevana ev vîdeoyê min e dawiyê bi xêra xwe serî heya binî temaşe bikin guhdarî bikin û yoruma lê bikin begen bikin ji bo ku ev vîdeoyê me têkine keşfetê de bi rastî vîdeoyê me zaf nakevine keşfetê. Aleyküm selam. Hevalê îman. Belê vexwana çixarê heram e. Firotina wê heram e guneh e. Eynî bê çawa îçkî vexwarina îçkiyê heram e guneh e. Firotina wê, esirandina wê, reklama wê, hemaltiya wê. Erê tu çi îşî bikê tişta ku guneh bê bi her hawayî guneh e. Belê gelê temaşevana Aha ava hevaleka bila werê weşana. Hevalê Qadîr gotiye min dewme çê kiriye aniha poşman im. Înşallah wê xwe teala biefû. Tobe. Ve selamu aleykum. Aleyküm selam. Can yapê mele. Başin can sabi hûn çawan in? Başin inşallah. Duruma te çawa ye? Başim got jî weke min di reşê de yî. Wallahi ji weke te di reşê me. E bûye şev kam çi bikin? Wala me emel derbena hindir û germ bûn. Ka min got ez ê çi ez ê pirsek em ê te çêbî ya. Erê bi Quran germe ya. Xalo vêga bavê min kurxalê xwe kuştiye. Lê destî seqet e. Îca ev çawa ye ev gune ye yoxsa haram e çawa ye ev çawa çêdibî? Ya qetil insanek yekî bikuje yek yekî bikuje qetil e qetil gunehekî mezin e. Bi çi hawayî jî Erê qetil gunehekî mezin e lê bi heq wî kuşta. Ya ya çi jî bê heq çi bû? Çima wî kuşt? Li ser namûsê wî xalo ew serê ew îşê me neketiye em wê nizanin. Li ser namûsê şer kirine. Bila bêjî kuştin divê ku bi destê dewleta Îslamê çêbê. Wextê ku ana yekî zinayê bike, yek fahşetîkê bike, zewcandî bê heqê wî kuştin. Zilamekî zewcandî zinayê bike. Pîrekeke zewcandî zinayê bike. Yanî tu dibê gunehî tune tê de. Hatim fe tu guhdarî nakî. Min got heqê wî kuştine lê ne bi destê min û te. Ne bi destê min û te, destê Xwedayê min be. Na ne bi destê ma wê Xwedê çilo bikujê. Xwedana emir kiriya wê dewleta İslamê, hakimê İslamê wê bikujê. Ez û te nikarim kuştinê bikim. Tamam. Newsa. Erê çêna gere ne kuştana. Rast e wala rast tu jî rast bêjî. Xwedana bela xwe dabanê da. Erê wala. Ê de baş e xalê min ka wekî dî durma te çawa ye rind e îşallah. Ê Xwedê başbûnê de. Oy Xwedê başbûnê bidî te. Vêga tu li ku dimînî xalê min? Al Xelîla ma, Xelîla gundê Kerboranê. Gundê Kerboranê. Erê. Yaw enîşte. Belê kirîn û firotina çixarê heram e tamam. Tu çixarê bikirê bifiroşê heram e. Vexwarina wê heram e, kirîn û firotina wê heram e. Tamam. Belê kerem key werê weşana zindî bila werê. Hevalê Süleyman. Hevalê Süleyman takipçiyê te hezar nînin tu nikarî weşana zindî vekê. Ya gelî temaşevana. Va roja tu dimêzênê di va TikToka da ev yek heye zilame lê xwe weke pîreka lê dike. Ya mezin Rabbê alemê lanet li vî sinetî aniye. Zilam xwe weke pîrekê lê bike. Pîrek xwe weke zilama lê bike laneta Xwedê li wa ye. Zilam xwe weke pîreka bike yanî xeberdana xwe, birêveçûna xwe, meşa xwe, qiyafetê xwe, hal hereketê xwe zilam weke pîreka bike ev laneta Xwedê li wî zilamî ye. Pîrek jî xwe weke zilama lê bike, birêveçûna xwe, meşa xwe, xeberdana xwe, dengê xwe, ji te re bêjim qiyafetê xwe, cilê xwe weke Zilama bike laneta Xwedê li bayê. Mezin tiştê ku Xwedê lanet lê aniya gotiye herama guneha divê ku em ji vî tiştî aciz bin. Keyfa me ji vî re newê. Ê yaw tu dimêzênî ew di TikTokê de hineke wilo hene yaw bi hezara xelk vîdeoyê wa begen dikin. Yaw keyfa xwe ji wa re newênin. Vîdeoyê wayê wilo carê begen nekin. Hûn begen bikin hûn jî şirîkê wî geldi. Kardeşim yanlışından bastım ya. Ya tamam Kurban- buyurun. Buyurun bir şey olmaz. Buyurun hoş gelmişsiniz. Yok. Aha. Selamu aleyküm Hale Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba, aleyküm selam ve Bitcoin jî haram e. Ser çava Xalê Mihemed kerem kem. Ka çawa başî? Hevalê Murat aleyküm selam. Kerem dabî. Go pirsik mişta ya Xale Seyda. Belê kerem kem. Dengê min tê te Xale Seyda. Belê kerem kem. Kerem Go ma dengê min tê te Xale Seyda. Dengê te tê dengê te tê de kerem kem. Go ez şivanim şivan. Aa baş a. Go ez başa xwe go ez çim ber pês. Ê. û teyî cana em nakin ku em mêja xwe bikin Xalê Seyda û em qeza dikin tu dibê mêja me qebûl dibî çawa ya? Mecbûr im hûn mêja xwe bikê. Tu şivan jî bê, tu gavan jî bê, tu hosta jî bê, tu padîşah jî bê, tu çî jî bikê tu mecbûrî mêja xwe bikê û xilas. Çawa dibê em nagihin? Bigiha. Îna em carna teyda em nagihin em qeza dikin Xalê Seyda. Bigiha. Ana tu xwanê naxwî. Ê? Belê. Tamam zamanê xwanê tên xwana xwe dixwin û çaya xwe çê dikin û çixara xwe dibixwin û ji xwe re dirûnên. Ê çima firseta wilo heye? Çima firseta li mêjê nîne? Ma li mêj çi ye? Mêj 5 deqe ne. Ê wala Xalê Seyda ya halo tey carna jê mesret bikî nekî. Ya mezena li ber pez 10 cara jî tuwaleta yekî werê naçê tuwaletê. Ê? Belê Xalê Seyda. Ma wê bi xwe dike. Ma wê bêje wala min ez ê bi xwe dikim na 10 cara jî 100 carî jî ihtiyaca wî tuwaletê çêbe mecbûr e helê tuwaletê. Newno. Îşê wî jî betal nabe. İşê xwe ê xwarin jî dixwe. Ê rûdinê çayê jî ji xwe re çêdike. Ê de naxwe bila ew jî bike li mêj jî bike. Mal mêja nîvro ye mêja esrê ye. Xalê Seyda min got min got zê pirskê dî ji te kim Xalê Seyda. Got neke tu xwe tu mecbûrî qeza bike yanî. Got ji wext derbas bê ji xwe tu gunehkar dibê û tu mecbûrî qeza bike. Ez qeza dikim Xalê Seyda. Ne tu xwe tu qeza Ez qeza dikim Xalê Seyda. Got ji wext derbas dike guneh tu ji wext derbas dike. Na na yanî ha li go zêvara mesela ez têm ez mêja xwe yanî ser hev dost qeza dikim. Na na di wextê wê de bike. Li mêj ferz e di wextê wê de ferz e. Tê nabê. Tamam. Rast e xalê Seyda. Min go zê pirs kê diştekim xalê Seyda. Bêje kerem ka. Keremdar û rehmel dê û bavê te. Teyî çavê me û têşin xalê Seyda rojiya xwe ez na ez nikarim bigirim xalê Seyda serê min ji ber têşî û tu dibê fitwayê heye xalê Seyda. Ya got rojî digirê serê te têşî. Xalê Seyda got ez bê xwarin dimênim wek yanî serê min têşî ez çavên venabin. Min nexweşîke giran be yanî bi rastî jî. Halo xalê Seyda tey çavkî jê min çavkî jê min te tey peqa xalê Seyda. Ha ji wilo ji ber wilo yanî dera min rabî yanî. Wextên ku nexweşiya giran bê bi rastî Dengê te gelkî nayê xalê Seyda. Kî bi xêra xwe dengê xwe geve xalê Seyda. Tamam min got ku nexweşî ne giran bê tu mecbûrî bigirî lê wextê ku nexweşiya giran bê ne giran. Wala xalê Seyda giran e tey tu bikî nekî ez ê çavên venabî go ez eynî kê lê ez narazim jî kê tey tu ez îdare nakim hîç. Xwedê te bi selamet. Rehmet dê bavê te Xwedê zaroka bê li xalê Seyda. Eyvallah xalê Seyda. Hepkî dengê te nayê xalê Seyda. Nayê, ola emel derve ne cem newêrin dengê xwe bikin. Emel derve ne em ê bila xelk rahatsiz nebe. Ê ne hepkî dengê xwe gê ve tamam dengê te bê me xalê Seyda. Tam ji te fêm bikin te Tamam te te fêm kir? Erê xalê Seyda. Oğla te xêrî bi xalê Seyda. Naxwe prîzê li yeke dî bide û çinî. Belê Bitcoin heram e. Û belê seçima ku ne îslamî ye ev dewletê dinyayê hemû jî seçimê wa layîqlik û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm in. Divê ku miho va seçima alîkariyê ji wan re neke. Hakimiyet ji Allah tenê re ne ji ti kesî re. Ê Rol pişta wî derîkê hicrêlo. Bro wê odeka biçûk. Öyle. Ya Bitcoin haram o xelas. Zêde pey nekeve. Belê gelê temaşevana. Selamun aleyküm hocam. Kerem kam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kime tıkıyan ki? Nasılsınız hocam? Hakikaten hoşu bu insana haber bide haber nade. Heval dibêje usul fiqê ji min re bêje ya dika mazê bêdî çawa ez ê usul fiqê ji te re bêjim. Hevalê Furqan. Merhaba. Merhaba ser çava. Kerem kam. Ne oldu? Hevalê Furqan Kerem kam. Temaşevanê te temaşevanê te takîpçiyê te hazar nebin tu weşane zindî nikarê vekê. Ya mêzêna belê rast ev çend roj in em weşane zindî navekin. Ez ê gelî temaşevana ez dîsa zê bêjim. Di vê TikTokê de hinekê pîs, fehş, çepel hene. Zilam in xwe weke pîreka dikin. Pîrek in xwe weke zilama dikin. Ev tiştekî wilo pîs e Rebbê alemê lanet li wan aniye. Ew tişta ku Xwedê xezeb li wan kiriye, lanet li wan aniye, divê ku em jî ji wan aciz bin. Dêna milê ya millet wa wa dibîne kêfa xwe ji wan re têne. Vîdeoyê wan begen dikin, diecibênin. Bila heram e, hûn jî dibine şirîkê wî gunhî. Ev yek heye li midyatê gurike xwe weke keçika lê dike. Carekê bi min re jî kete canlı yayînê. Vîdeoyê min û wî niha min parve kiriye. Ewil min nizanîbû ku ew e. Ya wê li Midyatê, li Misêbînê, li serê avê, li vir û dera dinê wê çê dikana û wa dira û li wa dira wê xelk vîdwa wî kişênin û wê weke pîreka xeber dê weke keçika direqisê nizam çawa dikê nizam çilo dikê û xelk keyfa xwe jê re tênin li çepka didin miza bi herama guneh wilo nekin. Keyfa xwe ji wan re neynin. Erê. Ji xwe ev serê avê Misêbînê bo cihê fehşatiyê, bo cihê rûta, bo cihê guneha, bo cihê zinayê. Çi tiştê pîs heye li serê avê tê kirin. Kerem kam. Baş in can sabê çawa yî? Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê da be. Evet te jî. Wilo min got silav ke dedem be tu çawa yî baş e. Çawa û tu ji ku de yî? Ez ji Mêrdînê me. Ji Ku da Kurka Çeto. Mêrdînê? Ji Kurka Çeto. Ev jî ji Xelîla Kerboranê me. Ser serê me xwe. Ser çava. Pirsê te hene tu ji min bike pirs. Ha wilo min got silav ke dedem ez derkevim. Var mı isteyen amca? Ser çavara oğur be ahne ve sahlen. Görüşürüz. Zeynep. Ev dev serê avê li Misêbînê serê avê. Bo cihê zinay. Bo cihê rûta. Sakalını rıfan gezer. Dayım çıkmış o da onların. Oğlum ayıp lan. Senin şapkana kurban olayım. Yabancı mı lan bu acı? Altın değil mi? Oğlum anam. Acı da. Çarpırız nerede? Bu şey olmalı ha. Yabancı mı lan? Yok bu sefer bu Arap Arap. Arap mı? Ne araba o ne araba. Yılışta adam dişleri gösteriyor hepsini baksana. Da. Tabii tabii. Dayı sesin gelmiyor sesin. Tabii adam. Kurdi, Kurdi. Dişlerini atıyor. O yine bunun sesi gelmiyor lan. Allah'ımın diş fırçasından. Sus hele Araba sus. fırçasına fırçaydı dişlerini. Yani gumu belê. Ev serê avê. Dera ku av lê heye. Ew ava paqij ku Xwedê Teala ew kehnî derxistiya nav wa baxa û nav wa daristana li serê avê ew ava wê kehniyê, ew ava cemidî, ew ava xweş. Ni'meta Rabbê alemê divê ku em şikrê wê bikin, em herin ders û îbret jê bisênin. Ew serê avê bo cihê guneha. Çi pîrekê rût û tazî malbat wê wene wê dirê. Zilam tevlî jina xwe keçê xwe wê wene wê dirê. Wilo textê wa jî li pêşberî hev. Û êdî ew pîrek wê paxê xwe rût kê kê nav wê avê de. Û li wa dira êdî heneka dikin û bakine kemaça û êdî li kemaçê dixin govendê dikin. Direqisin. Yanî bo cihê fehşatiyê û çepeliyê. Êdî ev yek heye kurika xwe weke keçika lê dike. Ew jî êdî diçe serê avê û êdî li wa dira xelk jê re li çepika didin û êdî xwe direqisênê û nekin. Mele serê avê. Merhaba ser çava hene wesanin. Çutke başî. Başın canı te sabe hûn çawan in? Baş elhamdülillah. Çay başî. Canı te sabe tu ji ku dî? Ez midyadê me. Midyatê. Ha. Baş. Ku da midyatê? Midyadê xwe me. Baş e. Min got tu çwe serê tu çwe serê avê. Tu çwe serê ava spî Misêbînê. Are çûma. Ew der hemû cihê guneha ye. Zilam û pîrek û rot û tazî û malbat tê wê dirê. Zilam û pîrek hemû rot in wa pîrekê rot û tazî wê bênin. Û êdî textê wa li pêşberî hebû lo text direx hev de. Text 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 direx hev de. Û êdî ji pêr heve xwanê dixwin, ji pêr heve direqisin, ji pêr heve vîdwa dikişênin û li çepika din û kemaçe tênin û li kemaçe ji wan li kilama dixê, li kemaçê dixê û ew pîrekê rot û tazî xwe dikine wê avê de hemû bo cihê guneha, hemû cihê zina ye, hemû cihê fehşatiyê ye, hemû cihê fisq û ficûrê ye. Ya ew nîmetê Xwedê Teala ye ku Teala ew nîmet daye ku em herin îbret jê bisênin. Ma ne em hene wê derê guneha bikin. Serê avê bo cihê guneha. Ne serê avê ye, serê guneha ye. Kehniya guneha ye. Vêga sorî kema ye. Bêje. Vêga te bi ava qeçax got tu dilmêjê bigirê. Guneha ye ne guneha ye. Destmêja te çê dibê? Bava qeçax. Ha destmêj çê dibê. Çi eleqa wê bi ava diziyê jî wê destmêja te çê dibê? Lelo. Ha. Te behsa serê avê dikir. Serê avê cihê guneha ye. Însa zilamê ku namûs serî wî de hebe jina xwe nabe wê dê. Keça xwe nabe wir. Ew zilamê ku keça xwe û jina xwe bibe wê dirê û ji pêr wî miletî ve wê di heneka dike xwe dikine avê de û ji pêr hevdu ve xwarinê dixwin li wê dirê rût û tazî pîrek xwe dike avê de paqê xwe li vê dê ji ser wî textî re dirêj dike xwe bi text de diberdê tê textê wa di nav avê de ne. Me halo me di va TikToka de dîtiye neçûme wir. Elhamdulillah neçûme wê dirê. Lê di va TikToka de em dibînin di va Facebooka wa de. Êdî textê wa di nav avê de û pîrek heta vê dê wê paqê xwe rû dike û kê nav wê avê de. Ê zilamê xelkê lê dimêzênin. Ew zilam, ew mêrê wê bi namûs serî wî de hebana jina xwe nedibine wir. Ew bavê wê keçê. Namûs serî wî de hebana keça xwe nedibine. Ew însan deyûz in, bênamûs in. Ule ule seyda wala. Ha. Ha. Vêca vêca tu li Xelîla didmênî. Ha. Ser çava. Ser çavnêş. Em jî midya dîna. Ser çavar. Helexî me helexî. Ser çavar en misalin helexî. Ha. Digo me go mesela ke helexî ya ji te re bêjim. Bêje Seyda bêje. Go ew zamanê berê wextê go telefon nû der ev telefon. Hê dîrekê telefona. Êdî qey heleqî pev diçin yekî heleqî jî yekî heleqî diçe ber wî dîrekê telefonê. Wilo wî dîrekê telefonê wilo bihîste dibe ev deng dibare çêbtê. Telefon bihîstina Dî diçe ber wî dîrekê telefonê û dibê elo elo Enqera dibê zû were helexiye hevdû qel. Erê Allah wile ya. Heta wilo qederek tê ve çê erebeka eskeriyê jî ji wa de derdikeve. Erebeka eskeriyê ji wa de tê. Ya wallah dibê rast dibê xelkê digo digo ev dîrekê telefonê deng diçê û tê min bawer nedikir. Digo mêzine min bakira Enqera min got elo elo Enqera zû were helexiye hevdû qeland. û va esker derket hat wala rast e bi hawara me bihatin. Ew tiştê ku yan ha 40 salekî wa. Lalo. Erê. Vêca arata û arata û çîko çawe Recebo Recebo. Nema sibê va çi dibêjim mêzena Mezena, carekê hate canlı yayına min. Heke belkî niha li cem te jî ne li cem te. Ne li ba te. Na Xwedê wekîla. Na Quran. Mezena guhê xwe bidim. Carekê hate canlı yayına min, min nizanîbû ku ew a. Mezena. Erê. Zama xwe weke keçika lê dike. Weke keçika dişte. Weke keçika xeber dide. Weke keçika direqisê, heneka nizam cil milal xwe dike, cin ne weke zilama li xwe dike. Mezena tiştekî guneha haram a. Ji xwe ew vî gunihî dike, guhê xwe bide min. Ji xwe ew vî gunihî dike. Îdî. Ê go ê go jê re li çepika din û yê go wî têxine Erê. vîdeoyê de û yê go jê re vîdeoyê wî begen bikin û jê re li çepika bidin û alîkariya wî bikin ew jî şirîkê gunhê wî ne. Wilo ye Seyda wallah wilo ye. Werê dikana yekî û yê xwe wilo Nîne. nazik nazik xeber bidê weke keçika xeber bidê û reqisê û nizam çi hereketine tewşemewşe û dikê Wilo û ye yê wî Seyda bikine ê go pêre ê go pêre hereketa jî dikin guneha ye. Ew jî şirîkê wî gunhî ne. Ew jî şirîkê wî gunhî ne. Ha Seyda hesata ne. Diçe serê avê li wê dirê wê herê ser wa texta wê bakinê de wê jêre li kemaçê bidin wê xwe reqisênê û xelkê jêre li çepka bidin. Erê. Heram e gun. Heram e Ê wala go Seyda. Guneha ye jî. Ê go alîkariya wî bikin û jêre li çepika bidin û vîdeoyê wî begen bikin ew jî şirîkê wî gunhî ne. Erê wallah wilo ye. Ê go pê bikenin jî. Ha. E de baş e naxwe. Ser çavar hatî. Ser çava Seyda. Şeva te bimênê xweş. Oğul be ser çavar. Ser serê min. Belê gelê temaşevana. Ew tişta ku Rabbê alemê jê aciz e, nefret dike, dibê laneta Xwedê lê bê. Ya ew çawa miho keyfa xwe jê re bênê, jê re li çepika bidê, vîdyoya wa begen bike. Selamünaleyküm. Alo. Hacı. Kerem kam. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Navate çi? Navê navê min Mala Abdullah El Kurdî. Navê te çi ye? İyi. Navê te çi ye? Furkan. Gelê temaşevana. Çawanî mela? Baş canı sağ de be selamu aleyküm. Bêje be selamu aleyküm. Selamun aleyküm ve rahmet ve berekatullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Başın inşallah. Xolo nama nagoye ve fişavê em watna avdanê ya. Emirin ya. De Xwedê qewetê de ûna avdaniya çi dikin? Avdaniya garisê ez çi yam? Em televizyona xwe dona. Belê. Hûn ji ku dirênin? Ê de hûn ji ku dirênin? Hûn dengê min nayê? Çima min ewka xwe nayê? Te darê te darê te. Am der ku der. Mela. Ê de bêje. Mela efendi. Bêjam. Ê de bêjam. Tu ne tırıjma da. Ya tu perê xwe li banqê de bihêlê û tu bikê zêr û zîv û filan ew perê te banqa ji xwe re dişixulînê tu jî şirîkê wî gunhî. Divê ku mo perê xwe nekê banqê de. Belê aleykum selam ser çava li hevalê rojhat. Amen ahlen ve sehlen. Hevalê İbo can aleykum selam ser çava baş e Xwedê ji te razî be. Ya mêzena Ku meaşê te kete banqê de zû here bikişêne, tê de nehêle. Ez bê perê xwe tê de nerazêne. Ê wextê ku maaşê te mecbûr kete banqê de here zû bikişêne. Tê de nehêle. Ez çi dibêjim tu çi dibêjî. Ew şirket maaşê te li banqê dirazînê. Nayê bi dest nadê te. Nadê te. Çawa razan firseta te dît here bikişêne. Tê de nehêle. Tu çiqa bihêlê banqê ji xwe re dişixulêne. Tu jî şirîkê wî gunhî. Ez behsa çi dikim tu behsa çi dikî. Rehma Xwedê zaf e lê xezeba Xwedê jî heye. Rehma Xwedê zaf e lê cehnema Xwedê jî ezabê Xwedê jî heye. Gava em guneha bikin Hevalê Faruk ji İzmir aleykümselam. Ez Tirkî zanim lê ez kurmancî diştexlim. Ez maaş nastênim hevalê Umut maaşê min tune. Kîjan? Nabînim ya. Ha. Ha ser çava hevalê reis. Ê. Ê. Ha. Sanki pislik ya. Na xalê wî ok bike. Wî bêdeng bike. Dibê ez nexweş im min rojî negirtiya ma ez ê çawa bikim. Ya weke tu karibî niha qeza bikê tê qezayê xwe kê û tu nikaribî qeza bikê tê kefaret bidê. Tu karibî qeza bikê qezayê xwe bike. Merhaba ser çavan û selam. Hoca çitki durma te çare. Wala baş can sabi hûn çawan in? Yine destê te tu qet çitki. Xulamê te me. Baş Xwedê ji te razî be tu ji ku deyî? Ez Qersê me. Qersê ser çavan û sehlen ez jî ji Mêrdînê me. Belê ser çava. Kurbanê xwe cere xeber ne lew. Ma got kerem ka pirsê te hene pirs. Xoca hene te re bêjim. Bêjim. Yalnız ez şem dikim. Ez bêjim ez şem dikim nikarim bêjim. Şerm neka. Ha xoca ze bikim ez mirka vira millet heye nikarim bêjim. Tu zanî. Ez te takip xoca ez te takip dikim ez te re mesaj ve bişim. Tamam baş e ser çava. Dikarê Tamam, telefona min bu telefona min qeyd ke telefonê jî dikarê li min bigerê. Tamam xoca têmê dest te xulamê te me tamam tişkê dêjî xoca. Na, min got telefona min qeyd ke. Ez bêjim qeyd ke. Telefona kan telefona kur. Ti telefona xoca qeyd ke. Xoca qeyd ke telefona qeyd. Bêje xoca. 0535 0535 Erê xoca. 376 376 76 09 09 08 0908 Bele xoca demê deste tamam e xoca. Xwedê ji we razî bê de baş e. Min taqîb kin. Taqîbatên min bikin. Tu jî û cemaeta xwe jî hevalê xwe jî. Xoca demê deste çawa te bine xweş. Baş e ser çavan. Oxir bê. Di dünyayê heçî rabê. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Kamerayı döndür. Aleyküm. Xuna kemalê Yusuf. Wê çay xelê mele. Tu çawayî başî? Dengê te nayê, dengê te nayê. Got tu çawayî tu baş? Deng nayê ya. Dengê te nayê. Dengê te nayê. Ana nayê. Ka bigire û dîsa bike. Bigire û dîsa were. Dengê te nayê. Belê belê. Ka çawa digire? Ya vega qirêdî mêrêdî nekişêne. Haram e guneh e. Tu çiqa mecbûrî jî bê qirêdî nekişêne. Gelê temaşevana. Şu an hal mi gerê ya? Belê mo oya bişuxulîne guneh e. Oy guneh in tamam. Yani. Oy guneh e. Gelê temaşevana. Xêra xwe va vîdeoyê me Ha niha serî heya binî guhdarî bikin. Temaşe bikin û begen bikin û yoruma jê lê bikin deqenin bikevê keşfetê de. Gelê temaşevan bi xatirê we mênd xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.